فرانسوا پیکو و مارک سایکس دو کەسایەتیان ئەوروپینە کۆ جۆگرافیا ڕۆژهڵاتە ناوین پشتی شەڕەیەکەم یە جیهانێ گوهرتن. ڕۆژهڵاتە ناوین کۆبەریا سەد ساڵەکێت بندەستێ ئۆسمانیان دەبوو ji بۆ چەند دەولەتان هاتە پارچەکردن. پارڤەکردنا ناوچەیە کۆت ناوبەرە هەردوو وڵاتên mezin yên cîhanê de bû Fransa û Brîtanya lê proses bi agahedariya İmparatoriya Rûsya Qeyserî jî hatibû encamdan. Parvekirin li gorî peymanekê hat kirin ku jê re dibêjin Sykes-Picot. Ew jî di kesayetiyên Brîtanî û Frensî ne û darêjerên peymanê ne. François Marie Denis George Picot ku George Picot nas kiriye. Di kanûna yekem ya sala 1807 de li Parîsê ji dayîk bûye. Kurê George Picot yê dîroknas bû. Parêzerê dadgeha Parîsê sala 1893 de bûye. Sala 1895 dîplomatkar bû. Sekreterê Balyozê Fransa li Danîmarkê bû. Sala 1913 konsulê giştî yê Fransa li Beyrûtê bû. George Picot sala 1915 de li ser daxwaza hikûmeta wê demê ya Fransa vegeriya Parîsê û weke şêwirmendê yasayî ji bo hikûmet û partî û aliyên ku piştgiriya danîna Sûriye û Libnanê dibin kontrola Fransa de dikirin dest bi kar kir. Sala 1917 heta 1919 komîsarê bilind yê Filistîn û Sûriyê bû. Sala 1920 komîsarê bilind yê Bulgarya bû. Balyozê Fransa li Arjentînê bû. Mark Sykes Roja 16 Azara 1879 li Brîtanya ji dayîk bûye. Ji malbateke desthilatdar bû. Zanîngeha Cambridge timam kiriye. Sala 1879 pêwendî bi artêşê re kiriye. Sala 1904 çar pirtûk nivîsandine. Ji ber ku Mark Sykes ji malbateke dewlemend bû, berdewam beşdarî geştên bavê xwe ji bo navçeyên dibin destê xîlafeta Osmanî de dikir. Mark Sykes nûnerê Brîtanya di danûstandinên parvekirina navçeyê navbera Brîtanya û Fransa de bû. Her wiha şêwirmendê siyasî û leşkerî bû. Geştyar li navçeyên cuda yên cîhanê bû. Pispor li navçeya Rojhilata Navîn bû. Pispor li Sûriyê bû. George Picot di 20 Hezêrana sala 1951 de di temenê 8 salî de li Parîsê koçadawî kir. Lê Mark Sykes di dema ku beşdarî danûstandinên aştiyê piştî şerê cîhanê yê yekem li Parîsê sala 1919 û ji ber nexweşiya îflîcê di temenê 40 salî de li oteleka Parîsê mir. Danûstandinên peymana Sykes-Picot di dema navbera tişrîna duwem ya sala 1915 heta adara 1916 berdewam bûn û di 16 meha Gulanê sala 1916 de hat imzekirin. Ev peyman nehênî bû û heta 23 Sibata 1917 û di dema destpêkirina şoreşê li Rûsya de ji aliyê hikûmeta nû bi serokatiya Lênîn hat eşkerekirin. Piştî 100 salan ji imzekirina peymana Sykes-Picot tevî hemû amajên lawazbûna wê lê hîn jî her berdewam e.